Tora Sûrî ya Mafê Mirovan di raportekî de, hejmara komkujiyên ku di meha Mijdarê de li Sûriyê hatîn pêkanîn eşkere kirin, ku di wê mehê de 36 komkujî hatine pêkanîn. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan di raportekî de ragihand, ku hêzên rejîma Sûriyeyê anku Artêşa Ewlehî û mîlîşiyatên xwecehî û mîlîşiyatên Şîa yên biyanî 19 komkujî li Sûriyê pêk anîne. Di heman demê de hêzên Rûsyayê 13 komkujî pêk anîne. Her wiha hêzên opozisyona Sûriyeyê du komkujî pêk anîne û hêzên Hevpeymaniya Navdewletî komkujiyek pêk aniye. Li gor heman raportê ku heft komkujî li Sûriyê hatine pêkanîn û şeş li Helebê û şeş li Der'ayê û çar li Humsê û çar li Idlibê û çar li Dêrezorê û du komkujî li Reqayê û yek li Hemayê û yek li Hesekê û yek li Laziqiyê. Di raportê de her wiha hatiye ku di wan komkujiyan de 479 kes hatine kuştin. Di nava wan de 91 zarok in û 59 jin in. Wate tê ku serê sedê 31 ji qurbaniyan jin û zarok in. Li gor wê raportê ku hêzên artêşa rejîma Sûriyeyê 185 kes kuştine. Di nava wan de 38 zarok in û 32 jin in. Her wiha hêzên Rûsyayê 257 kes kuştine. Di nava wan de 50 zarok in û 17 jin in. Û hêzên opozisyona Sûriyeyê 25 kes kuştine. Di nava wan de zarokek û şeş jin hene. Û hêzên Hevpeymaniya Navdewletî heft kes kuştine, sisê ji wan jin in.